Di rojeke weke îro de sê Tebaxê sala 2014an xwestin biriya DAIŞ'ê Êzdiyan li Şengalê biqelînin. Ji wê roje heta roja me ya îro civaka Êzdî bi sekneke xurt li hemberî vê fermanê helwesta xwe nîşan dide. Em ê di derbarê vê mijarê de li gel rojnamevan Ergeş Şengalî helwest û sekna civaka Êzdî di rojeke wiha de bi çi rengî nas bikin. Belê Argeş dema we xweş be. Îro 11 sal di ser fermana seyê Tebaxê komkujiya ku li dijî civaka Êzdî li Şengalê pêk hatiye re derbas dibe. Di rojeke wiha de helwest û sekna civaka Êzdî bi çi rengî ye? Belê ji xwe bi rastî jî helwest û sekna civaka Êzidî di meha Tebaxê de pir yanî seknekî bihêz e, bi xurt e, cida ye ji hemû mehên din yên ku derbas dibin. Ji xwe di dîrokê de bi rastî jî meha Tebaxê ji bona civaka Êzidî bûye mehekî reş. Mohra xwe jî bi xiyanet li dîrokê xistiye. Di meha Tebaxê de heger em behse bikin yanî di çardehê Tebaxa sala 2007an her kes dît teqîna Sîba Şêx Xidir û Til Izêrê çêbû ku di encama wê de zêdeyê pênc heta 6000 însanî di wê fermanê di wê qetil'amê de çû. Ji xwe 11 sal li ser fermana sala 2014an a bi serê civaka Êzidî de hatî derbas bûn. Di vê fermanê de her kes dizanê çi qewimî, çi bû, kê xiyanet li civaka Êzidî kir, çawa bû, bi çi rengî bû. Bi rastî jî bi dehên cara çîrok, pirtûk, destana her tişt li ser hatiye nivîsandin û mohra xwe li dîrokê xistiye, bi xiyanetê hatî naskirin. Helwest û sekna civaka Êzidî bi rastî jî weka me got ji meha Tebaxê re pir seknek û helwestekî bihêz e. Hem di vê meha Tebaxê de qetil'ama ku gundê Koço, hebû, hem jî fermana sê Tebaxa sala 2014an hebû. Her wisa jî hedefgirtina pêşengên civaka Êzidî di hebû ji aliyê dewleta Tirka dagîrker ve. Ji xwe her kes jî dizane ku ev zêdeyê heşt roja ye civaka Êzidî li ser piya ye, bi daxuyaniyên xwe, bi sekna xwe, bi çadirvedanê, bi konvedanê li ser piya ye. Ji xwe her çalakiyên ku di Şingalê de hatine darxistin, Çalakiya herî bi bandor bi rastî jî a Rêveberiya Xweser bû ku li Sûka Kevin de ev nêzî heşt roja îro derbazî roja nehemîn dibê hatibû lidarxistin. Ji ber çi Sûka Kevin hatibû lidarxistin? Hemû gelê Êzidî, kesûkarên windahiyan, kesûkarên qurbaniyan, dîlên destê DAIŞ'ê de beşdarî di wê çalakiyê de dikirin. Ji ber Sûka Kevin di sala 2014 de bi rastî jî Dema ku korîdora mirovahî di nêvbera Başûr û biborîn di navbera Rojava û Şingalê de hate vekirin li ser destên şervanên YPG, YPJ her wisa jî gerîlayên HPG YJA Starê. Wê demê bi rastî jî tam 11 mehan li sûka kevna Şingalê de berxwedaniyeke bêhempa hate meşandin. Şerekî sîng bi sîng li hemberî DAIŞ'ê hate meşandin. Li wê derê zêdeyî Bi dehan heval li wê derê şehîd ketin ji gerîlayên NHPG'ê, ji endamên YBŞ'ê her wisa jî şervanên YPG, YPJ'ê di wê sûka kevin de şehîd ketin. Ji xwe her sal ew der tête destnîşankirin û diyarkirin ku li vê derê kon bête vedan, kes û karên qurbaniyan jî cihê xwe tê de digirin. Sedemên wê ew bûn li wê derê tên çalakî li wir tête darxistin. Her wisa jî bi rastî jî ne tenê li sûka kevin, li seranserî Şingalê cihên ku komkujî pêk hatine, gorên bi komê ku îro roj li ser axa Şingalê ne û hikûmeta Iraqê heta roja îro ranekirine, li van deran jî çalakiyên cor bi cor pêk hatibûn. Ji xwe ne tenê li Koço komkujî pêk hat, li Hirdanê heman di heman demê de di sê Tebaxê de bi rastî jî komkujiyekî ne ji rêzê li Hirdanê jî pêk hat. Çalakî li wê derê jî dewam dike. Ji xwe gelê Êzidî tiştê ku pêwîstiya wan di sala 2014 de pê hebû ku pê pêwîst dibûn bi rastî jî av bû. Ji ber çiyayê Şingalê ji tevahiya çiyayan di cudatir a. Tu av, kaniyên wisa zêde têde nemûn. Çalakiyên av av gerandinê yan jî bi xêra miriyên xwe av weziandinê li seranserî Şingalê ev çalakî bi rastî jî dewam dike û heta roja îro jî dewam dike. Ji xwe îro ez ez dixwazim balê bikişînim ser îro. Bi rastî jî îro li seranserî Şingalê Bi temamî jiyan sekiniya, ne sûk, ne bajar, ne kes, tu tu însanî li derve nabînî, bi temamî jiyan hatiye sekinandin, tenê ew kesên ku avê bi xêr belav dikin li ser cadan e. Ji xwe di serê sibehê de, di saetên serê sibehê de. Hemû sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser, Asayîşa Êzîdxanê, her kes ê Şingalê, kes û karên qurbaniya civaka Êzidî bi temamî di saet deh de sê deqîqan bêdeng ma. Sê deqîqa bi temamî jiyan li Şingalê de hate rawestandin. Ji ber ku bi rastî jî beriya 11 salan di saet dehan de di 11 komalgeh û bi dehan bajarokên Şingalê de, gundên Şingalê de tu însan nemabû ji tenê yên ku ketin destê DAIŞ'ê de. Ew jî di sê tebaxê de bû. Rêveberiya Xweser ji xwe bi daxuyaniya xwe jî de gotibû, Em ê vê bikin biryar her sal di sê tebaxê de di saet dehan de sê deqîqan bisekinin weka bîranîna şehîdên fermanê, weka rêzgirtinek ji bo wan cangoriyan. Ê ji xwe ev yek pêk hat. Bi rastî jî niha çalakiya careka din ya sûka kevna Şingalê bi bi biryardariyeka xurt dewam dike. Helwestekî pir bihêz ji wê derê tête danîn. Ji xwe wê saet pêncan de ew kesê ku niha çalakiyê ne, kesên ku sekinî ne, kesûkarên qurbaniyan, Kes û karên şehîdan, kes û karên windayiyan wê ji wê derê bi meşekî girseyî berê xwe bidin cihê Hey'a Eşayîra Şingalê û li wê derê wê daxuyanî me bêne dayîn, her wisa jî peyamên ji derve bêne dayîn. Niha çalakî û rojevên giştiyê sereke li Şingalê û helwesta civaka Êzidî bi vî awayî. Belê, gelekî spas rojnamevan Ergeş Şengalî ji Şengalê li gel me bû. Atmosfer û deta û agahiyên derbarê vê rojê de we li gel me parve kirin. Gelekî spas.